Dem baş ji Stenbolê mêvanekî me heye niha parlamenterê Stenbolê ku xwe xelkê Amedê ye Salîm Ensarîoğlu weke hûn dizanin di nava Îyî Partiyê de parlamenter e. Li ser meseleya Şêx Seîd jî di van rojan de rojev germ bûye û xelk gelek nêrînên xwe tînî ziman. Birêz Ensarîoğlu di derbarê wan gotinên ku weke dijayetiya Şêx Seîd têne kirin nêrîna xwe anî ziman got lazim e Cihên wan ku weke nirx ew kesên ku weke nirx têne hesibandin qîmeteke wan heye. Cihê gorên wan bêne eşkerekirin û em ne razî ne ku li hemberî wan jî gotinên wiha bikin. Li hemberî vê yekê helbet nerazîbûn hatin nîşandan bi taybetî di navbeyna di nava partiya wan bi xwe de bi xwe de di nava Îyî Partiyê de em bêjin nîqaşeke nû dest pê kiriye. Niha Suzê dîsîplîn kurûna We şandin dîsîplînê hûn çi difikirin çi dibêjin? Hûn di nav Îyî Partiyê de siyasetê dikin we we hestên xwe anîne ziman li gor we wateya vayê çi ye? Bo min ne girîng e ku min şandibin dîsîplînê an ne dîsîplînê ji bo min fikra min û nêrîna min û herêma min û welatê min girîng e. Ew bersiva ku dane min xelet e tiştê ku min gotine rast in. Ez dibêjim ku Şêx Seîd û hevalên wî hatine bi darvekirin Û ev Dadgeha Îstiklalê biryar de, ew jî biryareke cihê niqaş e. Rast e, xelet e mirov nizane. Lê dema ku cezaya xwe wer kişandine, divê cenazeyê wan paşda bidin. Topal Osman vegerandin. Îskilîplî Atif Xoce îtibara wan vegerandin û termê wan radest kirin. Ez van dixwazim ku termê wan bên radestkirin. Ji aliyê din di mijara Seyîd Riza de jî bi kurê wî re cenazeyê wî nedan. Bediüzzaman bi xwe jî wefat kir, hatire binaxkirin û paşê ji gora wî hate derxistin û wendakirin û paşta nadin. Ev şerm e û eyb e. Di yasaya dewletê de jî tiştekî wî nîne. Cezaya darvekirinê dane wan û xilas be û divê cenazeyê wan paşta bide wan. Ev jî di navbera dewlet û xelkê de dibe sedema aloziyan. Ku kî çi tawanê dike bila bike, wa îdareyên rêvebiriyên wê rojê dikin û weke tiştekî nihênî yê dewletê, sirreka dewletê dibêjin. Bi navê nihêniya dewletê tawanek nabe. Ev bi wî awayî cidiyeta dewletê namîne. Yek hinek diçin Xelkê dikujin û kujer ne diyar nabe û ew dibêjin ew ya nihêniya dewletê ye. Hindek kesên ku berî 30 salîn tawan kirine û îro hatine cezankirin. Wê demê dadgehên îstiklalê û dadgehên dewletê û yên yê darbeyê çi dibin bila bibin rêvebiriya wê demê Yanî destûr rawestandiye û yasa rawestandiye û di rewşa awarte de ev tişt kirine. Salên şêstî Ednan Menderes bi derve kirine. Em nikarin van tiştan hemû qebûl bikin. Tiştê pêwîst divê bê kirin. Em nikarin hemû bi awayekî ku vê dewletê tawanbar bikin û bigihin Cihekî. Em welatekî 7800 metre çargoşe ne. Hemû kes birane ku dibêjin welat in û ev al ala me. Em Tirk û Kurd birayê hev in û ew welat û ew ala ya me hemûyan e. Yek em rêz li ya Gîresûnê jî digirin ku Ku îtibara Topal Osman lê vegerandin. Ya dî Îskîriplî Atif Xoca ez van jî bextewar im. Ez van da wî tiştî jî naxwazim. Ez daxwaza radestkirina cenazeyên wan dikim. Eger em vî tiştî nekin, dewlet û xelk li hev neyên, em nikarin bigihêjin cihekî. Şerê Kurd û Tirkan û şer û baweriyê heta bi dawî nebe, ev welat mezin nabe. Komar bûna vê dewletê Atatürk be nirxê vê dewletê ne lê belê bawerî tiştekî di navbera evd û Xwedê de li kî derê xeta hebe divê bê rastkirin. Hûn wek bi xwe bi daxwaza serokê Îyî Partiyê bûne parlamenter û niha jî bi daxwaza wê seroka partiyê hûn şandin dîsîplînê. Hûn bi serokê xwe re axifîn seroka xwe re. Min bi seroka xwe re ez neaxifîm û ez lê negeriyam jî. Ez jî weke parlamenterekî. Min nêrînên xwe yên azad bi awayekî demokratîk ez nikaribim bînim ziman çarçoveya yasa yasayan de. Wê çaxê çi girîngiya wê azadiya xelkê dimîne. Ez çawa dikarim azadiyê pêşkêşî xelkê bikin? Min bi awayekî yasayî û bi awayekî azad min ev fikra xwe aniye ziman ku ez dibêjim dê ev cenaze bêne radestkirin. Ev bersivdayîna wan bo min xelit e. Ez min fêm nekiriye heta niha ku bo çi min şandine dîsîplînê. Ji bo min jî ne girîng e ku min dane dîsîplînê. Eger em nikarin bi hev re Bixebitin, em naxebitin ji pasaj min re ne girîng e. Ez ne li ser daxwaza serokê partiyê, ez li ser navê vî gelî û li ser ji bo nûnertiya Kurdên muhafazakar ez beşdarî vê partiyê bûm. Ji ber ku Îstenbol Ameda Başûrê Rojhilatê û Çukurovaya Edenê nûnertiya hemû Tirkiyê dike. Parlamenterên Îstenbolê nûnertiya hemû Tirkiyê dike. Ez parlamenterê Stenbolê me, hemû Stenbolî birayên min in û hemû Tirkiyeyî birayên min e. Li kî derê xeletiyek hebe ez ê biaxivim. Eger ez nikarim bi azadî biaxivim ez çira diaxivim? Tiştek ji we re gotin hûn ê çi biryarê bistînin bo Îyî Partiyê? Ez niha bi hevalê xwe re dinirxînim. Ez ê di nêzîk de daxuyaniyên xwe jî bidin. Hindek hevalên min hene, dostên min hene, hemşeriyên min li Stenbolê hene ez bi wan re vê biryarê dinirxînim. Eger em karibin berdewam bikin em ê berdewam bikin û eger em nikarin berdewam bikin jî pêwîst nake ku em hevdê biêşînin û aciz bikin. Li vê derê dibêjin Kurd û partiyeke xelit in dane. Dibe ku ew eger ew li partiyên xelit rast bin, dibe ku ez li xelet bin. Eger Kurd hemû li partiyekê em kom bibûn, wê demê demek ku em ji hev cuda bibin. Ez naxwazim ez li Qereçdaxê, li Amedê dewletekê ava bikim li wê derê bijîm. Stenbol jî, Îzmir jî û Bodrum jî ya min e û welatê min e. Ew ên ku vê rexneyê li min dikin bira ewlî li xwe binêr. Her Kurd, Tirk û Çerkez dibe li hemû partiyan jî bibe. Pirsa dawî, eger hûn ji partiyê bêne dûrxistin, hûn ê çawa li kî derê dewamî siyasetê bikin? Ez nayêm dûrxistin, ez ê tiştê pêwîst bikim bi awayekî zelal, ez ê tiştê pêwîst biaxifim û tiştê pêwîst jî ez ê bikim. Nikarin min dûr bixin. Salîm Ensarioğlu parlamenterê İyi Partî yê Stenbolê bû. Pêvajoya wî ya arastekirina dîsîplînê ya partiyê berdewam dike bi daxwaza ku ji partiyê bête îxrackirin, bête derxistin. Ew prose berdewam dike. Nêrînên xwe ji bo Rûdawê parve kirin. Em ê jî weke Rûdaw vê proseyê jî bişopînin.